Ev dem û tevahî demên we xweş be zarokên me xweşik û hêja bi xelekek din ji bernameya Kulîlkên Jiyanê îro dîsa em mêvanê mala we ne. Îro jî em ê bi kulîlkên jiyanê re nas bikin. Gelo ka ji çi xwarinê herî zêde hez dikin û ka dizanin bê ev xwarin çawa çêdibe? Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne baş in? Baş in. Hûn gelekî baş in? E. Tamam, bi hîvîma ku hûn her tim baş bin. Em ê îro bi we re nas bikin ka hûn ji çi xwarinê herî bêhtir hez dikin û gelo ka hûn dizanin ew xwarin bê çawa çêdibe? E. Tamam? E. Tamam. Destpêkê em ê we nas bikin. Navê te çi ye? Rewan. Rewan, Rewan tu çend sal î? 11. 11. Wê emir dirêj bî Rewan. Em werin vî alê cem vê xweşikê. Navê te çi ye? Robîn. Robîn, Robîn tu çend sal î? 11 sal. Wê emir dirêj bî Robîn. Em werin vî xweşikê din nas bike. Navê te çi ye? Saman. Saman, Saman tu çend sal î? 10 sal î. Wê emir dirêj bî Saman. Em vê xweşika din dawiyê nas bikin. Navê te çi ye? Solîn. Solîn, Solîn tu çend sal î? Ez 11 sal î. Wê emir dirêj bê, zarokên xweşik û hêja. Îro jî ez dixwazim nas bikim ka hûn ji çi xwarinê herî zêde hez dikin û gelo ew xwarin çawa çêdibe? Em werin cem Rewan. Rewan ji çi xwarinê bêhtir herî zêde tu hez dikî? Tawe. Tawe? Gelo tu dizanî tawe çawa çêdibe? Ez taweyê nas nakim. Ka ji min re bêje tawe çi ye, çawa çêdibe? Em ê pêşî bên taweka xwe bînin. Belê. Û em ê bên bacanê xwe yê sor em ê bikin wek girover û em ê têxêne. Em ê bên pîvazê xwe jî hûr kin û em ê têxêne. Belê. Ev em ê bên ev patata têxêne. Em ê bên goştê hûr jî çêdibe û hinek sîng jî têdixêne. Her du jî çêdibin. E. Tamam. Em ê bên goştê ê hûr tê rast bikin. Û dawî jî min bên bacanê xwe yê reş tê di wek roverê li ser min. Ê te sing negot te got goştê hûr jî çêdibe û sing jî çêdibe. Her du bi hev re çênabe? Na. Her du bi hev re nakevin tawê? Na. Yan goştê hûr yan sing, sing, singa ferocê. Tamam. Îca tu dizanî te alîciya xwe dikî alîkariya mama? Tu alîkariya wê dikî? Tu çi alîkariya wê dikî tawê de wexta tawê çêdikî? Ev ez patat hûr dikim û ev ji bacanan jî hûr dikim. Bes cam nahêle em harin ber xazê. Em yani wextê bixwe biqele ser çavên me. Erê ji bo ku xaz xetere çi nabe em nêzîkê xazê bibin. Belê gelo tu ji mama xwe tu ji yadê re dibêjî ji min re tawê çêke yan ew çê dike? Ew çê dike. Ew ji te re çê dike. Tu kêfxweş dibî. Wexta tu dibînî ku mama te yadê tawê çêkiriye tu çi dikî? Ez kêfxweş dibim. Tu kêfxweş dibî, tu çi jê re dibêjî? Dibim saet xweş. Dibêjî saet xweş destê te sax bin. Her dibêjî em werin cem Rewan. Rewan ez dixwazim ji te nas bikim. Ka ji kîjan xwarinê herî zêde tu hez dikî û ew xwarin çawa çêdibe? Tu ji kîjan xwarinê hez dikî? Meqlûbê. Meqlûbê hez dikî. Oo gelek xweş e. Ez jî ji meqlûbê hez dikim. Rewan ez nizanim meqlûbê çawa çêdibe. Tu dizanî çawa çêdibe? E. Mero çawa çêdike? Destpêkê mero çi dike û heta bi dawiya wê. Mero bacanê reş tîne û ê sor jî mero hûr dike, mero dixe yê dê, mero berê wê jî mero dişo û mero Gereka destpêkê mero bişo sebzeya giştî. Erê. Mero hûr dike û mero birinca xwe çê dike û mero birincê dixe yê û mero goştê xwe jî dixe yê û mero betata jî dixe yê û mero çê dike û mero macî dixe yê û zeytê. Belê. Birincê? Birinc. Û mero çê dike? Datîn ser xazê heya nîv saetê û wan de re çê dibe û. Taybet çi qad em dixwazin? Nîv saet? Belê rewan. Rewan tu alîkariya yadê dikî wexta meqlûbê çê dike? Tu bi çi alîkariya wê dikî? Yanî ji rixiradik lazim be em ber stê em ji. Tu jê re xirada dibî ber destê. Lê alîkariya wê bacan, sebze naşî jê re alîkariya wê nakî. Kêfxweş dibî wexta yadê çê dike meqlûbê. Tu jê re dibêjî ji min re çêke yan ew çê dike? Ew çê dike. Ew çê dike. Û tu gelek kêfxweş dibî. Tu çi ji ma yadê re dibêjî wexta çê dike? Ez bêm saet xweş destê te sax. Tu dibê saet xweş destê te sax bin. Temam Rewan em werin cem Saman. Saman tu ji kîjan xwarinê hez dikî? Ji petatê qelandî. Petatê qelandî? Oo çi xweş. Saman petatê qelandî çilo çê dibin? Mero dire dikanê. Mero destpêke dire dikanê. E. Belê. Mero tîne. Wê dişon. Erê. Wê diqeşêre. Belê. Canê dikin wa. Saman dengê te nayê min hinekî dengê xwe hilde. Wek wek ev asaba. Wek asaba. Batatiya sabe. O ê. Îca em dixin nav zeytê de. Belê. Hûnê xwe davên ser û îca em diqelînin. Îca şixulê. Destpêkê mû diqeşêrê. E. Dûra hor dikî. E. Û nav zeytê de. E. Gelo çiqa dem dibînî ser xazê? Şixulê 20 deqa wan de ara. Saman tu çê dikî jar na petatê qelandî? Na. Kî çê dike? Ca miş min çê dike. Ca te ji te re çê dike? E. Tu alîkariya wê dikî wexta çê dike? E. Tu jê re diçî dikanê tînî yan ew diçe? Ez dirim. Lê petata tu diariyê diqeşêrî petata? E. Tu dizanî biqeşêrî? E. Mero çiro diqeşêre? Mero dike tîne. Ka bi destê xwe ji min re çêke mero çiro çê? Mero dike tîne mero diqeşêre. Betate. E. Qeşarê. Çiro çêke tînî navê wê çi ye? Navê Kî dizanî navê wê çi ye? Qeşare. Qeşare. Betata mero tîne? E. Ka çêke bi destê xwe mero çiro çê Mero dike? qeşare tîne û betate tîne û mero diqeşêre. Mero wilo çê dike? E. Em bêjin niha ev gok. Em bêjin niha ev gok betate tamam. Ev niha betat pê miro çiro vê betatê me tînî mo çiro destpêkê diqeşêr. Ka ji mir çêke saman. Rojve mero qeşarê tîne û mero lo diqeşêre. Wilo. E. Û heta dawiyê. E. Dora miro çi dike? Dora me dixe encam dikin û ko asabe. Asabe. E. Mero çiro dike asabe? Mero çike tîn kêrê. Ê ka çêke ji miro em hesab bikin ku ev betatayê destê te de û ka ji miro çêke tê çiro çêkî. Mero dike. Diqet. Lo dike. Mero dike diqet. E. Ê. Cam çîk dikin. Lo diqeşêrin. Erê. Ca dibin hesabê. Dibin betatê hesaba. E. Dûra tu çi dikî? Dûra em dixin nav zeytê de. Erê. Betatê ser xazê. Belê. Û çê dibe. Û çê dibe. Te got çiqa dem dimînî ser xazê? Şoxlê 20 deqa. Şoxlê 20 deqa. E. Û çê dibe. E. Gelo mirov germ dixwe yan dihêlê sar bibe bijem dê? Ba wilo piçekî sar bibe dû kevara dixwe. Piçekî sar bibe dûr e. Ji bo devê ji bo devê wana şewitê ne? E. Devê te dişewitê wexta dixwî. Tu jê hez dikî tu hê germ dixwî yan te dihêlî hinekî bijem dê? Hinekî bijem de. Ji bo çima hinekî bijem dê? Ji bo devê me neşewite. Ji bo devê me neşewite her bijî saman. Saman wexta yadê çê dike tu çi jê re dibêje? Saet xweş. Tu dibêjî saet xweş. E. Ya tu dibêjî yadê ji min re betata çêke yan ew çê dike? Ew çê dike. Ew çê dike. E. Û tu kêfxweş dibî. E. Di tenê li malê de ji betata hez dikî yan mal giştî malbat giştî ji betata hez dike? Malbat giştî. Malbat giştî nexwe niha wexta yadê betata çê dike malbata saman giştî kêfxweş dibin. Ne saman? E. Xwişk û birayê te çi dibêjin? Hê? Xwişk û birayê te çi dibêjin wexta ya yadê betata çêke? Dibin saet xweş. Dibin saet xweş. E. Gelo ê xwişk û birayê te jî alîkariya mama te yadê dikin yan tu tenê aliyê wê dikî? Ew jî aliyê wê dike. Ew jî alîkariya wê dike. E. Belê saman saet xweş. Em werin vî aliyê din. Em werin cem Solîn. Solîn qet ji min re bije tu ji kîjan xwarinê herî zêde hez dikî? Birinc û miloxî. Birinc û miloxî. Robîn got ez ji tawê hez dikim û ji me re got çilo çê dibe. Niha dixwazim bizanim tu tu ji min re bêjî ka birinc çilo çê dibe? Birinc mero ewilî avê da tîne ser xazê. Birinc çilo ye hûn birincê nas dikin ez nas nakim. Çilo ye ka kî ji min re bêje? Û spî. Spî ne? Min carê digot qey birinc sor in. Ne sor in. Spî ne? Û çilo ne? Ka ji min re çêkin çilo ne? Ew li vê biçûçik in. Li vê Hey biçûçik hey in. agrover û hey adirêj. Wa. mero dixin nav mexlûbê. A a kepsê. Erê. A kepsê. Û agrover. A agrover mero ber miloxiyê wana çê. Yani ha ag birinc agrover nakeve nav milo kepsê û mexlûbê. Be dikeve dikeve nav de bes nêvî alemê gişa yanî a kepsê dixê. Zanî bû baş bû ji min re got. We got birinca grover jî heye û a dirêj jî heye. Û ji kîjanê herî zêde hez dikî? A kepsê. A kepsê. A kepsê a dirêj. O xweş e. Hevala me Solîn ên ha ji me re bijî ka birinc çilo çê dibe. We got birinc li wê biçûçik in û spî ne. Tamam. Ka Solîn ji min re bijî çilo çê dibe. Birinc me mero xazê vê dixe û mero. Solîn hinekî dengê xwe hilde. Me got birinc çilo çê dibe? Mero avê datîne ser xazê. Belê. Mero maçî ser dixe. Çiqas av mero datîne ser xazê? Hese hesebe qiyas. Heseb li gor ka li gor malbatê. Belê. Û mero zeytê dixeye û mero macî dixeye û xwê jî mero hev dixe heyîya dihele û av dikele û ca birincê mero dixeye. Mero ewlê birinca xwe dişo û bera di nav ava germ de bi ji xwe hev kîne min. Cam dixe nav ava germ de nîv saet de û çêdibe. Xuyayê tu gelkî dizanî birêncê çî kî ew qa terîqayê te hefiz kiriye, te alîkariya ya dê dikî wexta birêncê çê dikî. Tu dizanî tu bi xwe çêkî. Belê. Tu te got mero çilo dihêlî ser xazê? Çiqas dem dixwaz ku çê bibe? Nîv saetê dixwaz. Birinca girover jî her nîv saetê dixwazî yan a dirêj jî? Her du wek hev. Her du wek hev in. Nefsa hevdu ne bes e. Nefsa hevdu dikeve. Nefsa hevdu dikeve Saman. Saman tu jî birincê hez dikî? Gelekî. Çi qeysî? Ka ji min re bêje ev qeysî? Yan ev qas? Ev tenê? Ew qas ke. Solîn got ez xwarina herî zêde jê hez dikim nexwe Solîn ev qasî jê hez dike. Ev qas yan wek saman ev qas? Robîn tê çi car çi qasî ji qeysî ji birincê hez dikî? Ev qas. Oo, nexwe tu gelekî jê hez dikî. Rawe rewan tê. Ev tenê? Saman te got kî ji qeysî jê hez dikî? Hew ev qeysik tenê? Nexwe tu ji birincê dixwî bes tu ne zêde jê hez dikî. Eywa. Hevala me Solîn got ya herî zêde ez jê hez dikim birinca nav xwarina gişa de. Xwe tu ev qasî jê hez dikî. Ka tu ji min re çêke kîjanî gerek a tu ji ya gişa bêhtir bê. Hew ev qas tenê. Çima ne ev qas? Her bijî. Te got ji miloxiyê jî hez dikim. Gelo miloxiyê çi miloxiyê çi ye ez nas nakim? Miloxiyê wek nanayê ye ca ca navê dibû miloxiyê. Pelê nanayê ye. Dirêj e. Nexwe miloxiyê weke nanayê ye bes jê re dibêjin miloxiyê. Tamayê dixeyire. Tamayê dixeyire ne wek nanayê. Ê çilo çê dibe giya ye mero jê dike mero çilo çê dike. Giyayê dirêj e. Hûn diçînin li malê? Na. Em dirin mesela yani wextê şîn derdikeve em diçin dikarin û em malê hişk dikin û bes yani dibe wextê Hûn hişk jî dikin miloxiyê. Çira mero hişk dikin? Mero mero kişî diqetîne ji pelê wê. Mero mero pelê diqetîne mero datîne. Hewlomane darekî dirêj e. Darekî dirêj e. Mero dike ê paqij paqij mero datîne. Û heya eşq dibe mero dixe kîsa de mero dihilîne. Heya mero mero çiqasî dihilîne çiqasî çê çê dibe Hesebî malê yanî hesebî ê dixwe gelekî dixwe be ji xwe kemiya Solî mala we gelek miloxiyê eşq dikin dihilîne. Gelekî çiqasî? Sê kîsekî mezin. Kîsekî mezin. Oo ji malbat giş miloxiyê hez dikin yan tu tenê? Em giştik. Giştik jê hez dikin. Oo çi xweş miloxiyê xuyayê xweş e. Ez werim mala û nijim re çêkin. Û ne çêkin yan mama ya dê çêkê? Ya dê. Tu jî çêkî û ya dê jî çêkê. Alîkariya ya dê jî bikin. Wexta tu çêkî xweş e yan ya ya dê? Ya dê. Ya dê xweştir çêdike. Çima ji ber ku ew bêhtir dizane. Çima hûn jî bêhtir nizanin? Timî ew çêdike û Ew timî çêdike. Em her xazê me bişewit. Erê ji ber ku zarok çêna biherin nêzîkê xazê ne? Belê xwarinê we gişa jî xweş bûn. Ez ê werim mala we hûn ji min re çêkin. Tamam? Hûn ê çi ji min re çêkin be? Rewan ez werim mala we hûn ê çi ji min re çêkin? Mexlûbê. Mexlûbê. Saman tê tê çi ji min re çêkê? Betatê qelandî. Betatê qelandî. Lê eger ku ez ji betatê qelandî hez nekim, tê çi çêkê? Seropê. Oo, samanê seropê ez ji min re çêkê. Xelas îşev ez ê werim mala we. Ji yadê re bêje bere seropiya çêke îşev ez ê werim mala we. Û ji seropiya hez dikin? Tamam. Em bi hev re giş em îşev herin mala Saman. Saman tu jî dizanî çêkî? Na can çêdike. Ca te çêdike? Tamam. Ez heneka dikim ez nayêm mala we. Carekî ez ê werim. Em bi hev re bixwin. Tamam? Rûbî ez werim mala we çi min çêkim? Çi tiştê kêfa te jê re? Çi tiştê ku kêfa min jê re were hûn ê çêkin? Weke çi? Weke fewca ser betata. Fewca ser betata. Fasolî û birinc. Ê. Ev tawe. Ê. Pel. Pel jî. Mero pela çilo çê dike? Kî dizane? Pelê tirî. Pelê tiriya. Ya pelê saka. Mero birincê jî tîne û ev mero ava bacana jî dave ser. Erê. Mero li hev dixin. Mero raciyên ki mero dên ser pelê xwe. Ha çi çêke mero çilo çê dike? Mero ne ev pelin. Erê. Mero yên birinca xwe mero tê de rast bikin. Erê. Û ev ê pelê tirî yanî dikare ahûro bikin rebe'a. Û ev pelê. Çarkoşe. Û a din jî yani dikare bikin. A wek pela çar e. Erê. Hûn ji kîjana hez dikin? Her du. Hûn alîkariya yadê dikin wexta çê dike? Tamam. Niha hûn dixwazin em bi hev re lîstikeke xweş bilîzin? Tamam. Kî dixwa ez ê we bikim du tîm. Destpêkê em min hebin du tîm. Kî dixwaze destpêkê? Ez. Destpêkê Rewan? Saman. Û Saman. Saman, tê ser bikevî yan Rewan? Ez nizanim. Tu nizanî? Ka em binerin. Em binerin ka Samanê bi ser bikeve yan jî hevala me kî? Rewan. Tamam. Hûn amade ne? Tamam. Niha ev li vir hene. Ez ê deynim, ez ji we re şîrove bikim bê ka ev lîstok em ê çilo bilîzin. Tamam? Saman û Rewan werin. Niha ev rengê kesk e jî û rengê zer jî heye û ev tek rengê kesk. Saman rengê kesk dixwaze û Rewan ê zer. Tamam. Niha ev Sele li vir in temam? Ez ê ji we re carekî çêkim. Ev ez ê deynim vir û ez ê dem jî heye li vir ya demê. Tamam? Ka ji beriya ku ev bi dawî bibe kîjan ji we wê hejmarê herî bihtir bixe sela de. Tamam? Destpêkê carekî ez çêkim. Niha ew xita min got sê me dest pê kir. Hûn ê rajin vê tamam? A goka kes yek, do, sê û nê bixinê de û vegerin tamam? Yek, do, sê. Tamam? Hûn fêr bûn? Hûn hazir in em dest pê bikin? Tamam. Gelo kê bi ser bikeve? Rewan, hûn dibêjin rewan. Û Saman jî zîrek e û rewan jî zîrek e ka em binerin ka kê bi ser bikeve. Tamam? Ram, Saman, tê kîjan rengî bixwazî? Ê kesk. Û ê zer, tamam. Tê ê zer bi tenê bibî û tu jî ê kesk bi tenê. Yek, di do, sisê. Do, sê. Yek, do, sê. Her bijî, her bijî Saman, bijî Rewan, zîrekin ha. Her bijî, her bijî, her bijî, gelek ma bi dawî bibe, em binêrin ka kî herî bêhtir bixe tê de. Ev jî bi dawî bû, hejmar jî bi dawî bû. Ho Saman ji beriya re rewan gihişt vir. Kî li vir bi ser ket? Saman. Ka çepikekî germ ji Saman û rewan re bidin. Tamam her bijî Saman û rewan. Hûn westiyan? Xweş bû? Tamam. Niha jî li vir kê bilîze li cem me? Ez. Tamam. Me got kê niha li vir bilîze? Ez û Robîn. Sûlîn û Robîn. Niha li vir kî bi ser ket? Her du jî zîrek bûn. Bes Saman ji beriya Rewan gihişt dawî ne? Saman zîrek e ha û Rewan jî zîrek e. Niha Robîn û Sûlîn. Dewar. Em bi hev. Sûlîn kîjan rengî hez dikî? Ê kesk. Ê kesk. Ên zer. Ê kesk jî û va ên zer jî tamam. Ez ên hava jî deynim. Ez bêjim sisê em ê dest pê bikin. Tamam? Yek, di du, sisê. Yek, du, sê. Solîn hinekî daye pêşiya Robîn em binerin, em binerin, em binerin. Solîn mayek, Solîn mayek. O her bijî li vir kî bi dawî kir? Solîn. Ka çepkeke germ ji Solîn û Robîn re bidin. Her bijî, her bijî. Li vir kî bi ser ket? Solîn. Solîn û kî? Solîn û Saman. Ka çepikeke din germ ji Solîn û Saman re em bidin. Her bijî Solîn û Saman. Hûn westiyan? Gelekî. Gelek. Xweş bû. Bes xweş bû ne? Tamam. Nahinkî em bihin bihina xwe vekin. Em ê bi hev re lîstokek din bilîzin yan jî em ê bi hev re strana bêjin. Hûn strana hez dikin? Ez ê lîstokek din. Ma me stran got. Lîstokek din. Me stran bi hev re negot, me got xwarin çilo çêdibe, em ê niha strana jî bi hev re bêjin. Saman tê kîjan stranê ji me re bêjî? Têlî têlî demançe. A têlî têlî temanşe. Tamam. Niha em lîstokek din bi hev re bilîzin yan jî stran? Stran. Stran. A. Destpêkê stran yan lîstok? Lîstok. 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 Rewan û Saman bijin lîstok. Lîstok. Tamam. Em kîjan lîstokê A erqama. Ya hejmara. Ez jî dixwazim hejmara. A hejmara. Hûn hûn jî ya hejmara. Tamam. Kî destpêkê? Ez û ra ez û Rawan. Tu Rawan. Ez û Robî. Bi carên ha Rewan û Solîn. Ka em va bi hev re bînin vegerên ciyê we? Tamam tamam. We dî çiqa alîkarî xweş e me zû xelas kir? Me zû bi dawî kir? Vane hejmar. Tamam. Rawant were vir, were vî alî. Tamam. Wan zanin bê çil û ev lîstok em ê bilîzin ne? Tamam. Niha heşt tê deynî cihê heştê, neh tê deynî cihê nehê û wiha ta giştî. Sûrîn çê nabe tu rast bikî divê tev li hev bin tamam. Û em jî em ê bi hev re bihejmêrin ta bîstê. Tamam. Ez û Saman û Robîn. Em dest pê bikin? Hûn amade ne? Yek, du, sisê. Dest pê bikin. Em bi hev re bihejmin. Yek, sê, çar, pênc, heft, hinekê hêdî, hinekê hêdî, neh, deh, 13, 15, 16, 17, 18, 19. Me bi hejmara 20 bi dawî kir û hîna we bi dawî nekiriye. Dê Solîn Rewan Solîn ê xwe ber bi dawîbûn dike ha. Solîn zîrek e, Rewan jî zîrek e. Em binêrin ka kê bi ser bikeve. Rewan Solîn niha jî bi ser ket. Gelo vê carê dîsa Solînê bi ser bikeve yan na? Hindik ma yek ma bi dawî bo. Li vir kî bi ser ket? Solîn li vir ê ê Rewan çend mane em bi hev re Solîn em alîkariya Rewan bikin. Tamam li vir kî jî bi dawî kir? Ka çapike kî ji rewan re jî bidin? Her bijî. Em vegerin ciyê xwe? Tamam. Li vir me got kî bi ser ket dîsa? Solîn. Solîn, tu zîrekî ha? Her bijî Solîn. Solîn ya goka de jî bi ser ket û vir de jî bi ser ket. Ew qasî tu werzîş û lîstoka de zîrekî. Tu ji lîstoka hez dikî. Tu her tim li malê lîstoka dilîzî ta ku tu ev qasî zîrekî. Tamam. Niha jî li vir kî maye cem me? Robîn û Rewan. Robîn û Saman. Rewan jî gelekî zîrek bû. Rewan jî ê xwe bi dayî kirin ne? Tamam. Em biçin. Robîn tu amade yî? Tê bi ser bikevî yan Saman? Cara di Saman bi ser ket? Ez ê ez ê. Saman dibê ez ê bi ser bikevim û Robîn jî dibê ez ê bi ser bikevin. Ka em binerin ka kî bi ser bikeve. Tamam? Tamam. Hûn amade ne? Em dest pê bikin? Yek, do, sê. Dest pê bikin. De Saman Robîn ê xwe çê dike? Saman zîrek e ha? Saman Robîn ê xwe heft hejmar çêkirin. Gelek çêkirin ha? Her bijî Robîn, Robîn ber bi dawîbûn dike ha Saman. Te got ez zîrek im ez ê bi ser bikevim ka em binerin kê bi ser bikeve wan dibên kê bi ser bikeve? Robîn. Hevalê me dibên Robînê bi ser bikeve û Saman jî zîrek e ka em binerin kê bi ser bikeve? Dê Saman tu zîrekî Saman ê Robîn hindik man. Dê Robîn her bijî Robîn her bijî Robîn di hejmar man. Ma yek û hevala me Robîn li vir bi dawî kir. Ka çepkekê ji Robîn re bidin. Ê saman jî hindik man, ê saman jî hindik man. Robîn em alîkariya saman bikin. Tamam her bijî ka çepkekî ji saman re jî bidin. Dest sax bê. Li vir Kî bi ser ket me got? Robîn. Robîn bi ser ket. Xweş bû. Hûn kêfxweş bûn? Tamam. We gonî kîjan stranê bêjin em bi hev re bêjin ji beriya ku em xeleka xwe bi dawî bikin. Ez çûm gund mala kalo. Niha em ê bi hev re vê stranê jî bêjin û em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Tamam? Em dest pê bikin. Ez çûm gund mala kalo, mam û metîk û xalo. Ez çûm gund mala kalo, mam û metîk û xalo. Buhar bû kul û kiya, çûme nav ber. Saman çepikeke germ ji we her sêya re bide. Her bijî stranek gelek xweş bû. Belê zarokên me yê xweşik û hêja li vir jî em gihiştin dawiya xeleka xwe kam bi hev re silav ji zarokan re bidin. Bye.